Hûn gudariya Radyoyê Eriya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyoyê Eriya Teze hûn dikarin bibihên tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Eriya Teze nuqte com. Îro şemiyê 15 Sibatê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî beşdarî 56 yemîn Konferansa Wîlayê ya Munchenê dibe ku ji 14 heta 16 Sibatê zêdetir 500 biryardarên navdewletî yên bilind beşdarî wê dibin. Nûnerên siyasî, karsazî, akademî û civaka sivîl dê krîza heyî, pirsgirêkên ewleyî yên pêşerojê, hevkariya parastinê, guhertina hewa, bazirganiya navneteweyî û pêşketina teknolojiyê dewleyiya neteweyî de gotûbêj bikin. Bavaryayê bendê rayederên 35 dewletan nêzîkî sed wezaretên derve û berevaniyê ne. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di yekem roja Konferansa Asayîşê ya Navneteweyî ya Munchenê de hejmarek civînan encam dide û herwiha gel Wezîrê Derve yê Amerîka û Wezîrê Berevaniya Almanyayê dê bicive. Qeymaqemê Reva yê Şengalê Mehmet Xelîl hişyarîke tund bû hevdana Wezareta Koç û Koçberên Iraqê da ku dixwazin paşmayên terorîstên DAIŞ'ê ji kampa Holê ya bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê veguhêzin Şengalê. Li gorî nûçeya BasNewsê Qeymaqemê Şengalê Mehmet Xelîl ser vê hevdanê got, Wezareta Koç û Koçberên Iraqê dixwaze malbet, zarok û kesûkarên çekdarên DAIŞ'ê ji kampa Holê veguhêze kampa Emel ya Rojavayê parêzgehê Nînowê ku dikeve sînorê Şengalê. Mehma Xelîl diyar kir ku biryar xelet e û ev hemû avayan dijî radivestin û wiha axivî, Tu kesek bi hikûmetê ve jî nikare malbet û paşmayên çekdarên DAIŞ'ê navçeyê bi cî bike. Ev yek metirsî ye, ji ber wê me daxwaz kir hikûmeta Iraqê wê hevdanê ravestîne. Fermandarê Pêşmerge li Zûmarê Qadir Şêx Memî jî ser mijarê gotiye kampeke mezin heye gundekî ser bi Zûmarê na jî biryarek heye ku 31,000 paşmayên DAIŞ'ê ji vê kampê re bên şandin. Şêx Memî daye zanîn ku ev kar bi razîbûna pkk û HDî Şewîbî ve pêk tê û got, Ev kar wisa dike ku navçe bikeve metirsiyê, ji ber DAIŞ li vê navçeyê tevgera wê pêz e. Pêwîstî pêzeke mezin heye û koma zêde heye ku kamp di bin desthilata hêzên ewlehî de bimîne. Komîteya Ewlehî û Parastinê ya Parlamentoya Iraqê ragihand ku Amerîka ji xeynî baregeha Eyn Îsa û ya Enberê û ya Hewlêrê ji 15 baregehên xwe yên li Iraqê venakişin. Komîteyê diyar kir Amerîka wê li baregehê Eyn El-Esed ya Enbarê û li baregehê Hewlêrê ya Başûrê Kurdistanê bimîne. Gor daxuyaniyê Komîteya Ewlehî ya Parastinê ya Parlamentoya Iraqê, gel û parlaman dixwazin Amerîka ji hemû baregehên vekişe. Komîteyê rê daye xuyakirin ku Fransa, Almanya û Awustralyayê jî daxwazname ji bo vekişandina hêzên xwe pêşkêş kirine. Li gorî komîteyê hemû hêzên hevpeymanî operasyonên xwe yên dijî DAIŞ'ê rawestandine û ji hikûmeta dahatî ya Iraqê hatiye xwestin ku dema vekişîna van hêzan diyar bike. Parlamentoya Iraqê piştî kuştina fermandarê Îranî Qasim Silêmanî ji aliyê Amerîkayê ve bi beşdariya fraksiyonên Şiyan biryara derxistina hemû hêzên biyanî ji Iraqê dabû. Baylozxaneya Amerîka ya li Bexdayê hişyarî da hevwelatiyên xwe yên li Iraqê û xwest ku xwe dûrî herêmên xwepêşandanan bikin. Di daxuyaniya duşemî ya Baylozxaneya Amerîka ya li Bexdayê de hatiye gotin ku tê çavêrekirin di rojên 11, 12 û 13 meyê de li Bexdayê xwepêşandanên mezin birêve biçin. Her wiha hatibû gotin dê xwepêşandan li bajarê Necefê jî dê pêk werin û divê hemwelatî xwe ji van xwepêşandanan biparêzin. Baylozxaneya Amerîka dibêje hemwelatiyên Amerîkî yên Iraqê dikarin karûbarên xwe li Konsolxaneya Amerîka ya li Hewlêrê bi cî bînin. Li Iraqê ev zêdetirî çar meh e xwepêşandan û alozî berdewan û hejmareke çalakvanên xwepêşandanên Iraqê ji ber tirsa hêzên emnî ya Iraqê berê xwe dane Hewlêrê. Gorî raporta hatiye belavkirin hejmareke zêde ya çalakvanên xwepêşandanên çar mehên derbasbûyî koçberî Hewlêrê bûne. Ji ber ku li Hewlêrê destê milîşan nagihîje van ku ev milîşe di vê heyamê de bi kuştin, birîndarkirin û revandina xwepêşandaran tên tomatbarkirin. Li gor amarên Komîsyona Mafên Mirovan ya Iraqê çar mehên derbasbûyî de herî kêm 543 kes hatine kuştin û 25,000 kes birîndar bûne û zêdetir 70 kes jî winda bûne. Dawiya mijdara sala derbasbûyî ajansa Reutersê ser zarê pênc berpirsyarên Iraqî û çend çalakvanên xwepêşandanên Iraqê eşkere kir ku hilmeteke tirsandin, desteserkirin, terorkirina xwepêşandaran dest pê kiriye. Du ji berpirsên Iraqî ameje vê kirine lêdan, elektrîkî dan û pêdan îmzekirina belgenameyeke bêdengiyê tiştekê asayî nîne. Hejmareke keç û jinên Êzidî ji kampa Xankê ya Dihokê Londonê li mala Lordên Brîtanya muzîk û kultûra xwe nîşan dan û zilm û komkujiyê hate serê wan anîn ziman. Endama komê Rênas Îlyas got, Tebaxa 2014 de gel dayik du bira û xwişka xwe em ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin. Em sê sal du mehan destê DAIŞ'ê de man. Pişt re malbeta min ez kirîm. Endama komê Asya Îlyas jî da zanîn ku dema ew ji aliyê DAIŞ'ê ve hate revandin deh salî bû û got, Ez bi rêya televîzyona Rûdawê daxwaz ji hikûmetê dikim ku kesên hatine revandin bêne rizgarkirin. Şêrmendê Encûmana Ruhanî ya Kurdên Êzidî Kerîm Silêman jî dibêje, Hikûmeta Brîtanyê kareset hate serî be weke jenosîd dibîne û dibêjin ev dê hevkariya Êzidiyan bikin. Ev keç û jinên di vê komê de cî girtine ji aliyê Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzidî ya Serokatiya Herêma Kurdistanê ve hatine rizgarkirin. Serokê Komeleya Amarê Baron Nelson jî got, Projeya muzîkê ji bo vê yekê hatiye danîn ku careke din muzîka Êzdiyan vegerîne û biparêze û wan jî fêr bike heya bibin xwediyê wê muzîkê. Koma Kurdên Êzdî çarçoweya serdanê de Clarence Houseê ji bo Prince Charles jî konsertek saz kiribû. Brîtanya biriya muzîkê hev dide, piştevaniyê bide van Êzdiyan ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne, werva alîkariya wan bike ku kultûra xwe winda nekin. Du roj berî vî teqîneke bi hêz sê roj berî niha bajarê Efrînê hejand û di encamê de hejmarek ji welatiyên sivîl bûn qurbanî. Ji derekê ji nava Efrînê re giyand, îro danê sibê teqînek bi rêya otomobîleke bombekerî ser riya Raçol nava bajarê Efrînê hate kirin. Heştê vê mehê jî taxa pêşesazî ya Efrînê bombeyeke vedayî taksiyeke gihîştî de teqiya bû û di encamê de Du kes birîndar bûbûn yek ji wan jî zarok bû. Ji dema dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ve di 18 Adara 2018 de rewşa ewlehî têk çûye û bi berdewamî teqîn tên kirin û welatiyên sivîl dibin qurbanî. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres ragihand ku ew dizanin nakokiyên Iraqê kûr in û metirsiya hilşandina Iraqê gelekî mezin e û divê rê li ber wê yekê bê girtin û aramiya wê were parastin. Di bersîva pirsekê de Antonio Guterres ragihand ku pêwîst e yekperçeyê Iraqê were parastin û hêz tenê destê dewletê de be û rê li ber sextekariyê were girtin û nabe milîş êrîşê xwepêşandaran bikin. Ser pirsa peyama we ji bo her du welatên Amerîka û Îranê ku karêgeriya van li ser Iraqê heye çi ye, Guterres wiha got, Peyama me gelek zelal e. Divê destwerdanê derweyê welat bi dawî bibin û yek perçeyê Iraq û serwêriya wê were parastin. Pêwîst ev mercên rê li ber Iraqê vedikin ku weke dewleteke asayî serederî dike li ber çavan bê girtin. Antonio Guterres amaje bi yekê jî kir, Yek ji mercên dewleteke asayî ev e ku pêwîst e dewlet bikare bikaranîna tundijiyê kontrol bike. Guterres her wiha got li Iraqê hinek caran grûpên milîş xirabtirin binpêkirinên mirovî encam didin. Wekî tê dîtin piraniya êrîşên ser xwepêşandaran ji aliyê van grûpan ve têne kirin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî her wiha anî ziman ku Iraq ji aliyê cografî ve cihekî gelek hestiyar e û got, Em dizanin nakokiyên Iraq kûr in û metirsiya hilweşandina Iraqê gelekî zêde ye. Divê rê li ber vê yekê bê girtin û aramiya wê were parastin. Eger rê li ber vê yekê neyê girtin dê ji herêmê bibe sedema karasetê. Senatorê Amerîkî yê namzetê Serokatiya Amerîkayê Bernie Sanders di bernameya CNN International de rexne li pêwendiyên Amerîka û Tirkiyê girtin û got, Tirkiye ne hevpeymaneke Amerîkayê ye. Sanders ku demeke dirêj e di Kongreyê Amerîkayê de wekî siyasetmedarekî serxwe kar kiriye, êrîşên Tirkiyê bi ser Rojavayê Kurdistanê bi tundî rexne dike û dibêje, Ji ber ku Tirkiye welatekî din dagir kiriye û hewla komkujiyê girseyî daye, ne hevpeymaneke Amerîkayê ye. Bernie Sanders derpêwîna li gel CNN de dide zanîn ku 11,000 şervanên Hêzên Sûrî Demokratîk ji bo têkbirina DAIŞ'ê canê xwe ji dest dane û wiha didomîne, Wan ji bo parastina xwe bawerî bi Amerîkayê danîn û Amerîkayê jî digot em vara ne, kêleka we ne lê Trump piştî telefonekê bi Erdogan re ev polîtîka xwe guhart. Sanders her wiha diyar dike ku piştî wê kiryara Trump pê baweriya dinyayê bi Amerîkayê re nemaye û welatê wî karîna xwe ya pêkanîna siyasî û leşkerî dervayê welat ji dest daye. Senator Bernie Sanders hilbijartinên serokatiya Amerîka yên 2020 an de wekî namzetê Partiya Demokrat yê herî populer ku hevrikiya Serokê Amerîka Donald Trump dike derdikeve pêş. Wezareta Bergirî ya Tirkiyeyê ragihand, Îdlîbê di encama topbaran û rejîma Esed de pênc serbazên wan hatine kuştin, pênc jî birîndar in. Di daxuyaniyê de hatiye gotin, li Îdlîbê li hemberî serbazên wan yên ku dixwazin pêvçûnan rawestînin, ewleya sînoran pêk bînin, pêşî li koçberî û kareseta mirovî bigirin, Ji aliyê rejîmê ve di encama topbaranê ya pêz de pênc serbazên wan hatine kuştin, pênc jî birîndar in. Her wiha hatiye destnîşankirin, li herêmê armancên hatine destnîşankirin ku cihê topbaranê bûne bersîvek. tund hemberî van hatine dan. Devera Îdlîbê aloziya di navbera rejîma Sûriyê hêzên Rûsya û Tirkiyê de ev çend roj in berdewam e. Şandek Rûsya jî ji bo danûstandinan û rêgirîkirina aloziyan zêdetir hatiye Enqerê. Lê li gor agadariyan heta niha tu encam ji hevdîtinan derneketine. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan belav kir, hêzên Tirkî û grûpên çekdaran dest bi êrîşeke berovajî li ser xalên artêşa Sûrî derdora bajaroka Sereqûb û derdora wê kirin û bi mûşekan êrîş dikin. Gor zanyariyan, hêzên Tirkî û grûpên çekdaran amadekarî kirine çend demjimêr yan çend rojên bê de dest bi êrîşeke bijayî ya berfireh bikin. Herwiha topxanaya Tirkiyê firokxanaya Cib El Remlê li parêzgehê Hemayê topbaran dike. Ev yek demekê de li gor zanyariyên Rewangeha Artêşa Tirkiyê ji roja dudê vê mehê ve zêdetir ji 1450 barhilgirên serbazî ya ku tank, zirîpoş û kelopalên serbazî pêk tê li gel 6000 serbaz Îdlîbê belav kirine. Aloziya Îdlîbê navbera Tirkiye, Sûriye û Rûsyayê de zêdetir dibe. Gor ragihandina Rûsya helîkoptera rejîma Sûriyê ji alî Tirkiyê ve hatiye xistin. Her piştî vê bûyerê Kreml bala Tirkiyê kişand û daxiliyekê de anî ziman ku divê Tirkiye demildest êrîşên xwe hemberî hêzên Sûriyê û Rûsyayê rawestîne. Tê ragihandin ku şanda Rûsyayê jî Enqerê bi cî hiştiye bê ku ti daxiliyeke beş bê ragihandin. Pispor diyar dikin ev tê wateya ku Tirkiye û Rûsye ji civîna negihîştine encamek erênî û bi cî hiştina Enqere ji alî şanda Rûsyayê ve dikare rewşa Îdlîbê û deverên din ku Tirkiye li Sûriyê xwedî bingehan e aloztir bike. Mark Pompeo piştevaniya Amerîka ji bo Tirkiyê tekez dike û dibêje pêwîst e Rûsya û Esed êrîşên xwe rawestînin. Wezîrê Derve yê Amerîka Mark Pompeo sersaxî ji malbetên serbazên Tirkiyê yên ku ji ber êrîşên rejîma Esed li Sûriyê hatibûn kuştin kir û got, Wî James Jeffrey şandiye Tirkiyê da ku hevanhengiyê digel berpirsên Tirkiyê bike û bersîvekî guncayê bidin artêşa Sûrî. Pompeo got jî ev piştevaniya hevalbenda xwe ya NATOyê dike. Cigirê Wezîrê Derve yê Rûsyeyê Sergey Ryabkov ragiand, pêwendiyên navbera wan û Amerîkayê derbarê rewşa aloz ya Îdlîbê berdewam in. Got jî hejmarek ji mijaran navbera wan û Amerîkayê li ser erdê çareser bûne, ew jî ji ber hebûna pêwendiyên navbera hêzên Rûsî û Amerîkî de. Biryara jî şanderê Amerîkî ji bo dosyeya Sûriyê James Jeffrey Enqereyê digel berpirsê Tirkiyê rewş li bakur rojavayê Sûriyê gotûbêj bike şandiye. Piştî heşt salan artêşa Sûriyê ji bo yekem car dest danî ser ya navdewletî ya Heleb û Şamê. Aloziya li bakurê rojavayê Sûriyê di navbera artêşa Sûriyê û Tirkiyê de jî bilind bûye. Artêşa Sûriyê piştî kuştina pênc serbazên Tirk karwanek serbazî ya Tirkiyê jî li rojavayê Helebê bombebaran kir. Herwiha Berpirsek ji Wezareta Derve ya Sûriyê ji ajansa fermî ya Sûriyê Sana re aniye ziman ku Tirkiyê herêmek berfireh ya xaka Sûriyê dagir kiriye. Enqere piştgiriya terorîstan dike û civata navneteweyî divê hember kiryarên Tirkiyê bêdeng nemîne. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gefê li artêşa Sûriyê dixwe û heta dawiya vê meyê moletê dide, eger ji Îdlîbê venekişe ew ê bi hêza bijayî û esmanî artêşa Sûriyê vegerîne piştî Xalên çavdêrî yên Tirkiyê li Îdlîbê. Erdogan tekez kir, eger serbazekî din yê Tirkiyê li Îdlîbê birîndar bibe, ew ê hêzên rejîma Sûriyê kî derê bin armanc bikin, heta ku dervayê sînorên têgihîştina Sûriyê de bin jî. Her wiha Erdogan tekez kir jî, ev derbazê qonaxekê bûne, çavên xwe ji bipirkirinên Sûriyê dibin nagirin. Amaje vê jî da, hêzên opozisyona Sûriyê amadekariyan dikin, heta hêzên rejîma Sûriyê ji Îdlîbê derbixin. Hulusi Akar li ser aloziya Îdlîbê di navbera Tirkiye, Sûriye û Rûsyayê de ji Ajansa Associated Press re axivî. Wezîrê Bergirî yê Tirkiyê anî ziman ku hemberî her êrîşek dijî xalên wan yên çavdêrî yan jî serbazên wan, Tirkiye dê tundî bersîvê bide. Tirkiye gelek caran dubare kir ku dê xalên xwe yên çavdêriyê venakişîne, dê erkên xwe berdewam bikin, 12 xalên wan yên çavdêrî hene û dê cihê xwe bimînin. Ger êrîşek jî were ser wan dê bersîvek tund bê dayîn. Akar diyar kir daxwaz ji Rûsyê kirine fişarê li Sûriyê bike ku ji riya navneteweyî ên pênc vekişe. Her wiha Rûsya divê fişarê ji rejîmê bike ku êrîşê xwe rawestîne, agirbestê bi cî bike û koçber jî vegerin cî û warên xwe. Wezîrê Bergiriyê yê Tirkiyê daxwaza alîkariyê ji NATOyê jî kir. Welatên endamê NATO divê hevkariyek mezin û cidî nîşanî Tirkiyê bikin. Pêlek mezin ya koçberî heye û ev metirsiyek li ser Ewropa û cîhanê ye jî. Pêşiya vê divê bê girtin. Operasyonên Îdlîbê divê demdest rawestin. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyayê Maria Zakharov di konferansa xwe ya heftana ya rojnamevanî de diyar kir ku beriya Tirkiye alîkariyê ji NATOyê bixwaze divê du caran bifikire. Li gor Zakharova, li welatek ku hûn nehatine vexwendin dikarin êrîş werin ser we. Her wiha Tirkiye bi neqedandina rêkeftinan tawanbar kir. Zakharova got ku Tirkiye li Îdlîbê erkên xwe bi cî neanîn. Pabendî van rêkeftinan nebûyî yên ku vajo kiriye. Konferansa xwe ya rojnamevanî de peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyê her wiha anî ziman ku demek nêzîk de şandak Tirkiyê ji bo danistandina li ser krîza Îdlîbê seredana Moskow dike û li gel aliyên pêwendîdar dicive. Gor ajansa Reuters rojavayê bajarokê Seraqlîb yê girda Îdlîbê helîkopterek rejîmê li aliyê çekdarên ser Tirkiyê ve hate xistin. Her wiha tê ragihandin ku di navbera gundên Neyrab û Afis yên girêdayê Seraqib du tank yên rejîmê hatine têkbirin. Şerê li deverê Îdlîb jî bi giranî berdewam dike. Rejîma Sûriyê piştgiriya Rûsya operasyona xwe didomînin devera Îdlîb di bin kontrola xwe de berfirehtir dike. Ji bo cara çaremîn Tirkiyê red kir gerên çavdêriyê bi Rûsyayê re li Rojavayê Kurdistanê birêve bibe. Li gor agadariyan du gerek çavdêriya Rûsiyê li Rojavayê Kobanê bi beşdariya Tirkiyê birêve biçû. Got jî ji bo çend demjimêran polîsên serbazî yên Rûsyê li benda hêzên Tirkiyê man lê tu tevgerek hêzên Tirkî sînor çê nebû. Ji ber vê yekê jî Rûsye bi tenê xwe ve ev ger birêve bir. Ev cara duyamîn e ku hêzên Tirkiyê beşdarî di gerên çavdêrî li Kobanî nakin. Li berî niha jî li du gerên din Dirbê Spî beşdar nebûn. Leşker û polîsên Tirkiyê li bajarên Wan, Dîlok, Agirî û Mûşê yên Bakurê Kurdistanê operasyonek serdegirtina malan da dest pê kirin û 62 welatî girtin. Ev operasyon ji dina pêr ve berdewam dike û leşkeran dema serdegirtina malan de dergehên welatiyan şikênandin û ketin nav malan de. Hate ragihandin Agirî 25, Wanê 17, Dilokê 12 û li Mûşê jî heşt welatî bi sedema li torên komelayetî de propagandayê terorê dikin hatin girtin. Hêzên ewlekarî dest danîn ser mobîlyan û 62 welatiyan girtine birine avaya asayîşê. Rûsya vegerandina 156 zarokên DAIŞ'ê ji Sûriyê û Iraqê ragihand. Komîsariya Mafên Zarokan ya Rûsya Anna Kuznetsova baregehê rêxistina wîlayê û hevanhengiyeke li Viennayê di konferanseke rojnamevanî de ragihand, sala borî ve heta niha 156 zarok ji Sûriyê û Iraqê bo Rûsyê hatine vegerandin. Anna Kuznetsova diyar kir, berî çend rojan jî Rûsya 26 zarokên din ji Sûriyê vegerandibû Moskowê. Rêveberiya Xweser pêştir çend caran ragihandibû bi hezaran jin û zarokên çekdarên DAIŞ yên xwedî nasnamayên biyanî cem wan hene û ev jî barekî giran e û daxwaz ji welatan kiribûn endamên xwe yên DAIŞ'ê werbigirin. Deng û behsên ciyanê. Li gorî raporên medyaya Japanî 130 kes li ser keştiyê Diamond Princess ya peravên Japoniyê tûşî koronavîrusê ketine. Li gorî agahiyan 3700 kes li ser gemiyê ne. Li karantîna li ser keşîtiyê ji çarê Sibatê dest pê kir û tê xwestin ku heya 19 Sibatê bidome. Her çend hat ragihandin ku dibe ku karantîn zêde bibe heta niha 200 rêviyên keştiyê tûşî koronavîrusê bûne. Gorî rapora BBC, keştiyê rêwîtî bi pênc bendavan ji ber hebûna gengas ya nexweşîn koronavîrus hebe ji rêwîtiyê red kirin Kambodya qebûl kir. Keştiya rêwîtiyê Westerdam di 11 Sibatê de hev da ku dikeve bendava Bangkok lê hewla ekîpaj hate redkirin. Keştiya hêzên deryaya Taylandê Keştiya rêwîtiyê Westerdam ji kendavê Taylandê vedigerîne ji vê derê gemiya tijî rêwî çû ber Kamboca. Berî niha gemî ji Tayvan, Guam û Japonya hat vegerandin. Gemiya ya kampanya Holanda Amerîkî Westerdam di yekê Sibatê de bi 145 rêwî û 802 endamên ekîpajê ji Hong Kongê derket. Gava ku rêwiyên gemiyê li bendava Kamboçya dê lêkolînên bijîşkî derbas bin, tenê wê hîngê rêwî dikarin dakevin erdê û biçin welatên xwe. Li gorî agadariya CNN'ê li Çînê hejmara miriyên ji koronavîrusa nû ji 1486 kesan zêde bûye. Li gorî weşanê 64429 bûyarên înfeksiyonê hatine piştrastkirin. Di vê demê de zêdetirî 7000 nexweş ji vîrusê qenc bûn. Nêzîkî 180,000 mirovên ku têkiliyan wan nexweşan re heye di bin çavdêriyê de ne. Li Brukselê civînek averte li ser êşa nû ya koronavîrus pêk hat. Rayederên Yekitiya Ewropayê razî bûn ku amadebûn û hevrêziyê xurt bikin da ku pêşî li belavbûna vîrusê seranserê Ewropayê bigirin. Temen demê de heydar bû ku. Kêmasiya derman û alavan çênebe. Hikûmeta Japonî dê 140 mîlyon dolar ji bo altkirina koronavîrusa nû cida bike. Piraniya miriyên ji ber koronavîrusê li parêzgehê Xuba bû. Karbidestên Çînî, Serokatiya Komîsyona Tenduristiya ya Xubê û Sekretarê Partî û herwiha Cîgirê Rêxistina Herêmî ya Xaça Sor ber tawana têkçûyî ya li hember vîrusê ji kar hatin derxistin. Dehê Sibatê de mîsyona Saziya Tenduristiya Cîhanê gihîşt Çînê. Serokê Çînê Xi Jinping serdana nexweşxaneyekê li Pekînê kir ku wî teseliya doktorên ku mirovên înfeksiyonê derman dikirin kir. Karûbarên ewleyî yên Amerîkî û Alman peymanên veşartî yên dîplomatîk û leşkerî yên zêdetirî 100 welatan dişopandin. Ev yek di lêpirsîna beş ya Saziya Yasaya Giştî ya Almanî ZDF û weşana Amerîkî Washington Post û şirketa Swîsrî Isarat de tê gotin. Gorî lêpirsînê Ajansa Îstixbarata Navendî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Dezgehê Îstixbarata Federal ya Almanyayê ev 50 sal in di operasyona di bin navê Rubicon de xebitîne. Xeberdan ser dezgeheke ji aliyê şirketa Swîsrî Cryptolichê ku salên çilî de hatiye çêkirin ku tê de namayên dîplomatîk û leşkerî danayên din şîfre dike. Kampanya Swîsrê bi deh salan e wê dezgehê li welatên cihê peyda dike. Di encama lêpirsînê de hate eşkerekirin ku alavên kampanyê ji hêla karûbarên taybetî yên Alman û Amerîkî ve hatine kontrolkirin û pir salan înformasyonên ji welatên din yên veşartî guhdarî dikirin. Welatên mîna Vatîkan, Misir, Îran, Erebistana Saûdî, Lîbya û welatên Amerîkaya Latînî dezgehê kampanya Swîsrê bi kar anîn. Li gorî belgeyên hatine veşandin, saziyên îstîxbaratê yên Alman û Amerîkî ji plana têkbirina serokê berê yê Çîlê Salvador Allende û li Arjentînê binpêkirinên mafên mirovan haş pê hebûn. Gorî Washington Post dijberên sereke yên Rojava, Yektiya Sovyetê û Çîn alavayên ku ji hêla kampanya Swîs ve hatî çêkirin bi kar nedanîn. Lê ji hêla hevalbendên wan yên nêzîk ve hatin karanîn. Li gorî lêpirsînê îstîxbarata Alman heta sala 2012 peyamên nûnerên ji welatên din dixwend. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump civînekê de bi waliyan re got, Niha ku li ser kontrolkirina çekan bi Rûsya û Çînê re negihîştin rêkeftinekê dê Dewleta Yekbûyî ya hêza atomî ya herî bihêz ya cîhanê biafirîne. Li gorî Donald Trump, Pekîn û Moskow bi hevdemî dixwazin danûstandina Washingtonê re bikin da ku xerckirina milyarên dolar li ser çekên atomî bidin sekinandin. Trump da kifşê heye ku peymanek nebe tenê tişta ku ew dikare çêkirina hêzek nukleerî ya herî pês ya dinyayê ye. Tevkirinên li ser pêvçûnên çekên stratejîk destpêka 2020 an de diqede. Pentagon difikire ku li Rûsya dor 2000 çekên nukleerî yên stratejî hene. Gudarên hêja ev bû veşana deng û behsên hertiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê, herva nûçeyên nûnetewî. Careke din dîsa li ser wê navûnîşanê em ê rastî hebin. Amedekar û rêvebira deng û behsên nû ya radyoyê re teze Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin dawa xêr û xweşiyê de.